Di Quranê de du hîzb derbas dibin, hîzb. Hîzbullah û Hîzbuşşeytan. Hîzb mana partî, terefdar, teref. Weke niha taximê sîporê mesela dileyîzin, ji xwe sîpor qumar e, guneh e. Lê em ji bo ku were fêmê em ê mînakê, ornekê ji wî bênin. Mesela du taximê sîporê hene, du taximê sîporê hene. Hinek însan terefdarê vî taximî ne, Hinek însan terefdarê taximê dinê ne. Mesela însanê vî bajarî, însanê vê dewletê bûne du teref. Hinek xwe bi wî taximî digirin, taximê sîporê, hinek xwe bi wê digirin. Teref. Bi erebî navê we dibê hîzb, partî. Hinek ji vê partiya wê ne, hinek partiya wê. Mesela partiyê siyasî hene. Hinek xwe bi wê partiyê digirin, hinek xwe bi wê partiyê digirin. Ha êdî însanê dinyayê jî, însanê dinyayê du teref in, du partî ne, du hêl in. Ew ya wê li hêla şeytan bin, wê li terefê şeytan bin, Ji wan re dibêjin hîzbû şeytan yanî terefdarê şeytan. Yan wê li hîzba Allah bin, li terefê Allah bin ji wan re dibêjin hîzbullah. Yanî yan musliman in ya kafir in. Em wilo bêjin. Yanî însanê dinyayê du sinif in. Ew însanî ya wê musliman bin, îman û baweriya we bi Allah hebe, yan jî wê ne musliman bin, îman û baweriya we bi Allah nîne, bi dînê Xwedê nîne ew jê dibêjin kafir. Yanî ji kafira re tê gotin Hîzbû Şeytan û ji mislimanan re tê gotin Hîzbullah. Lê belê em di navberê de vê bêjin ne ev ê ku niha di dinyayê de partiyek, orgutek, cemaetek derketiya navê xwe dike Hîzbullah, navê xwe daniye ne ew tenê Yanî wan navê xwe kiriye Hîzbullah na xwe em behsa wa Hîzbullaha dikin ew tenê Hîzbullah in evê dînê Hîzbullah wilo nîne. Her musliman Hîzbullah a. Yanî her musliman yê ku bê ez musliman im yanî ez terefê Allah im. Yanî ez ji Xwedê re teslîm yanî ez Hîzbullah im. Yanî her musliman Hîzbullah a. Her Hîzbullah musliman a. Her kafir Hîzbuşşeytan a. Her Hîzbuşşeytan kafir a. Yanî ev e yanî. Yanî mana ez musliman im yan ez ji Xwedê re teslîm im. Ê gava tu ji Xwedê re teslîm î tu bûyî terefdarê partiya Xwedê. Tu bûyî Hîzbullah. Em ne behsa vanê ku niha derketina û navê orguta xwe û partiya xwe û cimata xwe daniyê Hîzbullah. Em ne behsa wan dikin. Na xwe yê ku ne ji wa be ew ne Hîzbullah in. Na. Her musliman Hîzbullah. Elhamdulillah ez Hîzbullah im. Yanî elhamdulillah ez musliman im. Yanî elhamdulillah Ez terefdarê Xwedê me. Aha. De êdî dibe ku li ser navê Îslamê navê xwe ti eleqa wî Îslamê nîne û navê xwe danîbê Hizbullah. Êdî em ne behsa wa Hizbullaha dikin. Xetayê wa hene li ser navê Îslamê xeta kirina em ne behsa wan Hizbullah dikin. Em behsa Hizbullah yanî Musliman. Hizbuşeytan yanî kafir.